Ram Dûmanî, Serokê Hevpeymaniya Sûrî ya Niştimanî li stûdyo mîvanê min e. Birêz Dûmanî bi xêr hatî. We hûn û Mesedê civiyan û we behsa çi kir û armanca van hevdîtinên we çi bûn? Em li gel Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê civiyan. Bi rastî ji bona wê yekê bû rewşa gunehan heye li Sûriyê heye û bi rastî nêzî her li ji hev nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê li gel rejîma Sûriyê wek em hêzên ê niştimanî yê Sûrî ne ê opozisyona Sûriyê ne divê em Pabendî bi hemû armancên ê niştimanî ê gelê Sûriyê bikin. Niha jî tu tu Îtîlafa Sûrî tu rewatî jê re nemaye bi rastî ji bo vê yekê. Ji ber çi ji dest daye rewatê? Ji ber hikûmeta înqaziyê a ku li bakurê Sûriyeyê jî wê jî rewatiya xwe ji dest daye. Ji ber vê yekê jî dixwaze vê ji hevnêzîkbûnê di navbera hikûmeta Sûriyê û Tirkiyeyê de bike û wê jî erê dike. Bi rastî vê yekê em naxwazin hêzên demokratî yên niştimanî yê Sûrî jî vê yekê red dikin bi rastî. Dixwazin hem li wê derehanê hevbeşiyên ku di navbera hêzên ê Sûrî de hebin bi rastî di navbera hemû aliyên siyasî de bi ji bona demokrasiya Sûriyê. Pir tu protokol di navbera xwe de îmze kir, hûn gihîştin rêkeftinekê? Na, heta niha me tiştek îmze nekirî di navbera xwe wan de. Rastî tenê lihevkirin dixwazin bi riya kongreyekê de be. Li wê derhey wê komîte wê çê bibin, komîteyên hevbeş wê di navbera her du aliyan de wê çê bibin bo vê budceyê be û li lîjneyên ê hevbeş wê çê bibin bo Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê. û bona bi dûvçûnekê çêbikin li wan ew pêşhateyên siyasî ku li Sûriyê çêdibin ê li derveyî Sûriyê çêdibin û bo rûbirûbûna ev metirsiyên ku wê çêbibin bi rastî li ku gelê Sûriyê rûbirûbê wê bi bi rastî em di rewşeke gelekî tengav de ne bi rastî di qonaxeke gelekî tengav de ne jî em dibêjin ti Eger lihevkirinek di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de çêbibe, bi rastî li wê derehanê wê encamên wê gelekî xirab bin ji bona gelê Sûriyê. Wê gelek wê gelek bên girtin, wê gel wê gelek derd û êş wê çêbibin ji vê lihevkirinê di navbera her du aliyan de. Bi rastî li Rojava li bakurê Rojavaya Sûriyê jî wê gelek derd û êş çêbibin. Bi rastî wê stratîjiya Tirkiyeyê dixwaze li wê derehanê li Sûriyê pêk bîne. Ne tenê wê li ser bakurê û rojavayê Sûriyê wê çêbibe, wê li hemû li bakurê rojhilatê Sûriyê jî wê metirsiya wê wê çêbibe. Heta wan ew navçeyên ku hikûmet di bin destê hikûmeta Sûriyê de ne jî wê bi rastî wê gelekî derd û êşan bibînin ji vê ji hev nêzîkbûnê û ji vê bakurê. Bi rastî li wê derê li bakurê rojavayê Sûriyê bi rastî nimûneyek mînakeke gelekî xirab heye a birêvebirinê. Ne tenê rejîma Sûriyeyê ku li navçeyên wê jî xirab heye. Bi rastî rewşeke gelekî xirab a xelkê li wê derehanê heye. Bi rastî ji bona nûjenkirina rejîma Sûriyê bi careke din bi rastî wê metirsî Birêz Aram Dûmanî hûn li Amerîka dimînin. Amerîka wê rê li ber wê yekê bigire ku hikûmeta Sûrî û Tirkiyê rêkeftinekê îmze bikin yan jî gelekî nêzîkî hev bibin. Wek prensîp Amerîka li dij e. Lê Amerîka wê bikaribe rê li ber bigire. Rast e. Stratîjiya Amerîkayê bi rastî li wê derhanê li Sûriyê radibe li ser wê yekê. Bona cezakirina sezakirina rejîma Sûriyê bi rastî bi riya yasaya Qeyserê dixwaze wê ceza bike. Ew cezayên ku dijî hikûmeta Sûriyê hatine kirin Amerîka dixwaze vê yekê bike. Bi rastî li Koşka Spî berî çend rojan jî ew yasaya hanê xist warê aktîvkirinê dijî rejîma Sûriyê. Bi rastî ji bona derbarê wan hebên Keptagonê ew ê ku ê madeyên hişber ê ku rejîma Sûriyê bi kar tîne. Naxwaze Amerîka naxwaze careke din rejîma Sûriyê bên û jenkirin û û peywendiyan wî bên asayekirin li gel ew du em dixwazin biryara navdewletî 22 54 bê cîbicîkirin. Divê hemû pabend bin. Heta niha kesek pabend nebûye bi wê biryarê. Ev ya divê bi nakokiyê çêdibe. Bi rastî Tirkiye û Rûsya û Îran bi rastî eger vê biryara 22 54ê bi cîbicî nekin bi rastî ev heye bi rastî wê gelekî xirabî wê çêbibe û wê rewş têk biçe. Wê li Sûriyê metirsiyên mezin çêbibin. Wê ew navçeyên ku derveyî kontrola hikûmeta Sûriyê jî bi rastî jî û li bakurê Sûriyê û bi rastî wê Efrîn jî wê gelekî wê derehanê wê ji nav biçe. Hûn ê ti aliyên din yên siyasî yên opozisyonê nêzîkî xwe bikin na hûn û Mesedê gelekî nêzîkî hev dibin lê aliyên din yên opozisyonê jî hene. Ew jî îhtîmal heye nêzîkî we bibin. Meselen Îtîlaf weke nimûne. Rast e, ev yek heye. Bi rastî gelek xal hene li wê derhanê, gelek alî hene li wê li gelek hêzên niştimanî ê Sûrî hene. Bi rastî em li gel wan peywendiyê dikin jî. Bi em gelek gelek îtîla dema Îtîlafa Sûrî hatî damezrandin jî ew yek jî ew aliyên siyasî jî aktîv in û çalak in li meydanê di siberojê de jî em ê li gel wan peywendiyan bikin. Wê gelek civîn çêbibin û hevdîtin çêbibin li gel wan aliyên siyasî. Yek ji wan aliyan jî û komîteyên ku ê hevbeş di navbera Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê û WMD jî ji bo ew jî bangkirina wan aliyên siyasî ê niştimanî de da ku li gel me bin. Îtîlafa Sûriyê ne di wê çarçoveyê de. Em naxwazin li gel wî bi rastî peywendiyan bikin. Me berê li gel wan peywendî kiribûn bi rastî. Îtîlafa Sûrî, Em me ti bi rastî me ti bersivdanek ji aliyê wan nedît bi rastî. Me tiştek nedît ji aliyê wan ji bo wê li hev nêzîkbûnekê bikin. Bi taybetî baregeha wan Hûn dibêjin hikûmeta demkî yan jî îtîlaf ya ku nêzikî Tirkiye mistaqiya xwe yan jî şer'iyeta xwe wenda kiriye. Sebeb çi ye ku şer'iyeta xwe wenda kiriye? Îtîlafa Sûriyê bi rewatiya xwe ji dest daye. Ji ber çi? Ji ber ew çûy Astana. Ew çû li Astana. Bi rastî ew ê duh jî biryara 22 54 ê bû. Ev yeka hanê. Vê vê yekê hişt ku gelê Sûriyê gelekî dijwariyê bibîne û metirsiyê bibîne û gelek xirabiyê bibîne. Em hemû dizanin jî. Ew biryarên gava ku bên pêkirin bi 22 54 bi rastî li ew navçeyên ku li başûrê Sûriyê bûn bi rastî ewaya guhertineke demografî çêbû ji aliyê hikûmeta Sûriyê. Eveya tawaneke mezin bû ji aliyê Îtîlafa Sûrî gema qebûl kir û çû Astanayê û li başûrê başûrê Sûriyê gelekî tiştekî xirab dît. Aram Dûmanî, Meselen Kurd Hinekî baweriya wan zêde bi opozisyonê nayê. Meselen dibêjin opozisyon jî were ser hukum wê mafê Kurdan nede wan. Yanî wê ferqeke cidî di navbera opozisyon û hikûmeta Sûrî de tune be. Hûn weke opozisyona Sûrî mafekî çawa didin Kurdan li Sûrî? Em li Tehalfa Sûriye ya Niştimanî dê bi rastî ji wek armancên me ne, bi rastî berî her tiştî vê li hevpeymaniya a Sûrî de pêkhateya Kurd pêkhateyeke resenî a Sûrî ye. Kurd neteweyeke resen e li Sûriyê. Em li gel mafên ê rewşenbîrî ne, ê civakî ne. Ew wek em wî dibînin wekû her pêkhateyeke Sûriyê ya din. Di wê çarçoveya wan prensîbên me de em dibînin hemû pêkhate wek hev in. Xwedî pêkhateyên ê rewşenbîrî ne, ê civakî ne, ê siyasî ne. Tiştekî din, meselen hûn Sûriyeke çawa dixwazin? Federalî, lamerkezî, otonomî, konfederalî çawa bi Sûrî ji bo we? Em dixwazin Sûriyek federalî ne navendî be bi rastî. Em dixwazin yekîtiya axa Sûriyê de be bi rastî. Em vê yekê em kûrahî neçûne wê mesela hanê. Ji ber ev mijara hanê me gelekî gotûbêj nekiriye. Lêkolîneke gelek mezîn siyasî jê re divê bi rastî. Navê erebî heye li ser Sûrî. Ew jî pirseke di navbera Kurdan û opozisyonê de, Cumhuriyel Erebî Sûrî. Hûn li gel in ku El Erebiyê bimîne yan nemîne? Berê tu zanî yanî Sûriye bû navê Erebiyê tune bû, piştre El Baes xiste navê Sûrî. Helwesta we çi ye? Di cuma bi re di destpêka a xwepêşandana de di wan înan de bi rastî azadî me bi kar anî bi rastî di wan wan înan de û me xwepêş di wan xwepêşandana de jî me ew lafîtên Sûriye Sûriya yek tenê ye Sûriya Erebî tune bû. Cumhuriya Sûriyê me bilind kir bi rastî. Em di tiştê ku behs bi cî kiriye em naxwazin bi rastî. Em red dikin. Em dixwazin yek gelê Sûriyê. Sûriye ji hemû pêkhateyên Sûriyê re be, ji hemû gelê Sûriyê re be. Em rêzgirtinê ji bo hemû pêkhateyan dikin. Hûn bibin Partiya El Baas qedexe bikin? Ev tiştê hanê bi rastî vedigerin bo gelê Sûriyê bi rastî ev yek e. Gelê Sûriyê ew ê biryarê bide bi rastî ser vê yekê. Eger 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 cemawerê Hizba Baas bixwaze nexwaze ev yek wê em nikarin diktatoriyetê jî bi rastî bi kar bînin dijî ew ê ku nîzam rejîmê bi xwe bi kar anîbû em naxwazin vê yekê hanê jî bi kar bibîn bigihînin li Sûriyê. Em vê yekê dihêlin bo gelê Sûriyê. Bera gelê Sûriyê biryarê bide li ser vê yekê. Bera gotina dawî ji gelê Sûriyê re be ji bo siberoja Sûriyê gelê Sûriyê vê yekê bêje. Em li gel wan alî aliyên ê siyasî ne ê niştimanî bi rastî em li gel wê gelê Sûriyê. Bi ti awayî ne amade ne ku li gel hikûmeta Sûriyê dest bi danûstandinan bikin. Tevî ku Mesedê li gel hikûmeta Sûriyê diyaloga wê heye. Çi ev siruştî û xwezayiya vê diyalogê, ev diyalog hene li navçeyên Sûriyê? Li wê diran saziyên hikûmetê neman. Ew sazî saziyên gelê Sûriyê ne bi rastî. Ev yek jî divê ew xizmeta gelê Sûriyê bike. Beşar Esed, malbata Beşar Esed bi rastî li gel wê partiya xwe ye. Niha Mesedê, Meclisa Sûriya Demokratîk jî li gel wî hev gotûbêjan dike bi rastî diyalogê dike. Dixwaze wan vê yeka hanê cîbicî bike bi rastî ew rêveberiya goçê bûyî li wan navçeyan. Gelekî spas Aram Dûmanî, Serokê Hevpeymaniya Sûriya Niştimanî, mîvanê min bûyî. Şukran.